Silav û xêr hatin rûpela Nomad Kurs. Ez Zana. Îro em ji bo arviyê me anextaq taximîgê me kiriye. Ez ji bo hewa min divê ez hewa nîşanî hewa bidim hûn bizanin em bo arviyê me diyar têde serkinê. Tamam carek din jê jê. Yek du sê. Gece bise. Îro em ê ji bo arviyê me anextar taximîgê kiriye. Min divê ez vê nîşanê hewa bidim. Beriya her tiştî ji kerema xwe re bibin abonê qenala me. Û em ji derve gelek sar e em dixwazin herin arviyê de yani qerevan ew divê dê nîşanê hewa bidim. Em em vekin taxma me çi têde heye çi nîne. Û hûn dixwazin Em diyar bikîn. Yo ez şu Çima em diyar dikî? Ez vê em vê diyar kîn. Em ê diyar tiştekî nake bo me ye. Ne ne mon em em vê diyar nakin. Û belkî em vê diyar bikin. Hîn hazir bin em berê xwe bidin ka em vekin çi têda ye. Navê vê çi ye zana? Navê vê anahtar taqimî ye. Ev ev bû her malekê yanî lazim dibe. Ev hemî tiştan ya çakîç, ayarlı pense, tornavida, loxma, mitreye, pense. Ev anahtar taqimî me gotibû zaten bo mala jî lazim dibe. Ev normal zaten bo yên tirciya jî lazim dibe. Ez ê markayê jî nîşanê ha bidim. Markayê jî Pittsburgh. Pittsburgh. Ya. Markayê baş e. Zana çend parçe heye nav de? Çend parçe tê de hene? 103 parçe tê de hene. Ez ê niha va parça yek û yek ez ê nîşanê hewe bidim û ez ê şewe re bêjim kîjan kî parçe ye, kîjan kî parçe kir çi derê tê. Em niha dest pê bikin. Eva zaten eva turnavîda ye. Yıldız uçlu ye. Ya sergê yıldız e. Eva düz turnavîda. Ev düz e. Zaten evin hani yê küçügin. Ya bu derek destê insanê hema lê pê bije ez ê zûga vekime ev gela xweş e. Dikare pê vê zûga veke. Ev jî ayarlı pense ye. Ev mesela iyara wê ye. Tu gora xwe eyar dikî mesela vîda tu vekî mesela dera tu nekarî pê miftegê tu vekî tu dikarî pê vî henê vekî. Ev eyar dibe. Nav vê jî eyarli pense. Ev ev qarga burnê. Qarga burnê mesela tu pê tiştekê vekî ev serê pensî jê neke tu pê vî henê bigihînî. Zaten eve jî pense ye. Pense bo her tiştî lazim dibe. Bo her mala, bo her tiştî. Bo qerevanê jî bawerim ihtiyacı me bibe gelek evê. Ah, bo qerevanê jî ya eve jî yan keskî ye. Dibên vê yan keskî tişta tu bêjî ez pê bibirime têle çi tişt be yan keskî dibire. Ev gelek baş e. Ama hani jî dibên vê em lim İngiliz anahtarî. Ama hani jî te çi numara bivê eyar dibe. Ve ji bo çi? Yani bu vida. Tu vida vekî mesela. Ev dibên va aliyan. Yani zaten her yekê jî ya mazinek heta kiçkê diçe. Gora wê zaten dibêje ez tiştekê vekim kî ji te re lazim e tu wê derxî ji xwe re jê zaten. Em ê jî deynin vê dê. Ev e em ê niha em ê circirê derxin. Dibên vê circir. Ev circir kêr çi tê? Ev ev luqme ye. Zaten luqme jî tê de heye. Her numareyê luqme tê de heye. Tê de amade hazir e. Te kîjan te bivê tu dikarî pê vekî. Cu atekê tu vekî tu vekî numara wê çend e? Tu dikarî vekî tê de te kî numara bivê zaten tê de heye. Ji xwe re pê vekî. Dibên vê circir. Ev çakîç e zaten. Ev çakîç e henî jî hem dibe wê tavşû çakîç. Û ev jî dibên vê uzun ara û qisa ara. Lê bo çi ne? Ev jî dikeve serê circirê. Mesela ev jî dikeve li vir e û ev jî dikeve li. Dera tu bêjî destê min nagihê ciwatê tê boyên henê bêxî gî tê pê vekî. Em ê berê xwe bidin hin tişt dî. Û ev normal anahtar. Ev normal em hemî kes jî dizanin ev anahtarên hene ev e nimare nimare ne zaten. Ev 16 17 ye. 14 15 12 13 ev zaten şikeçike heta mezine diçe. Heta heta 16 17 diçe. Ama jî de nimra. Eva metre jî pê de heye. Tiştek di bo te lazim e tu bêje ez pê ez ê ölçüya wê bigirim. Metre jî tê de heye. Gelek lazim bi rastî ji bo me jî. Bo arviyê, bo ereba, mesela tira, tirjiya gelek lazim dibe eve. Eve bo malan jî eve bi zimanê bi zimanê yê kiçikî mesela tu bêjî wala ez ê pê bo texteyekê, bo tiştekî ez ê lazim e ez ê pê ve tiştekî me ez ê pê çêkime hem çakûç hem bi zimanê heve jî hazir e. Tê de heye, qotiyê de amade ye. Û eve dibên vê tirnewî tên kiçe. Gelek kiçik e heta dikarî pê telefona xwe jî tu vekî. Ne bu sim kartı. Ya sim kartı ve zaten her yekî yekî piçûk ye hê piçek dî meztir e gora vî de çêkirine zaten. Û eve tirnewîtek dî jî heye. Eva kêr çi ev tirnewît. Ev çok başlıklı ev hene ya aliyan hene ya tirnewît sergê tirnewît hene yıldız heye düz heye. Mo va çi jê dikin va dertêxin têxin tir de. Eva hûlê. Ev hoye. Mesela tekîk başlık vê mesela gora tu bêjî ez ê vîda vekim tê gora wê ji xwe re derxî tê bêxî vê tirnewî te hene tu ji xwe re pê vekî. Ev jî kêr wê tê. Em vê jî denin cihê. Zaten ve hene. Çar heb ji vana hene yani. Gelekin yek onda bi karî pê yekê dî çêkî ne hazir be tu dikarî yekê dî dervexî çêkî. Yani her gura nimare nimare çêkirine zaten. Sergê we gura we çêkirine. Bu matkabı. Matkap tırnavê aynı. Nama mexbuzê anî ez wê nîşanî hewe bidim. Berê xwe bidine. Ev zaten anahtar takımıya me anî ya tol setiye hemî tişt tê de hene. Ew me jî me 40 dolarî kiriye. Marka wê jî ev e. Cihê kirî. Cihê me kirî ew e. Belê hevalno ev me anahtarê xwe nîşanî hewe da. Ez gelekê jî me ez barim min navê we Tirkî gotin. Yani ez Kurdiya wê min nezanibû ez bêjim. Eger hûn bizanin hîn binî dikarî binivîsin mesela navê wana ez jî tê de hîn bibim. Jî kerema xwe re bibin aboneyê qenala me û gelek spas. Zana, ez dixwazim tiştekî pirsim. Kerem ke. Jiyana qerevanê çawa diçe? Jiyana qerevanê gelekî xweş e. Ev ber derê bidim nîşanê hewe. Ez her sihar ez manzara henê ez dibînim. Qarşê vê manzarê de vê ber vê pencerê ez radibim û sihara qehwa xwe çêdikim ber vê manzarê ez vedixwim. Wow.